yapacaksınız bunu? Ne yapacak? Yürü kardeşim. Peşniyara AKP û MHP ya baroya pirjimarî di Meclisa Tirkiyeyê bi dengên AKP û MHP derbas bû û bû qanûn. Gava ev gelale cara yekem hate rojevê serokên heştê baroyan ber bi Enqerê ve dest bi meşekê kirin û 23 Haziranê hatin Enqerê. Heta qanûna baroyan di meclisê de derket di navbera hukuknas û hêzên ewlekariyê de jî şer û pevçûn berdewam kir. Piştî ewqas hewildanan yektiya baroyên Tirkiye û heştê baroyan dijî vê pêşniyarê derketin. Opozisyonê jî dengê nada lê dîsa jî ev qanûn hate pejirandin. Ev derxistina qanûnê ji aliyê hukuknasan ve hate rexnekirin. Berî her tiştî baron û nerên parastinê ne. Ew naxwazin mafên parêzvaniyê bikevne bin kontrola deselatê ji bo vê jî bertek nîşandan. Lê em dibînin ku deselat guh nadin wan û ev qanûn derxistin. Bi nêrîna me ev dijî mirovatiyê ye. Dema qanûn bikeve meriyetê ji vî şundatır li Stenbol, Enqere û İzmirê jî ji yekê zêdetir dê bikaribin baro damezirînin. CHP li bendeye ku ev têkeve meriyetê û vê qanûnê bibe dadgeha zagona bingehîn. Parlamenter serokê Partiya Karker ya Tirkiye tîpê Erkan Baş biryara AKP û MHP bi awayekî despotizmê nîşan da û got helwesta gel na helwesta qesrê cîbicî kirin. Hevalên me yên parêzvan ev çend roja ku têkoşînek bi hempa dikin û protestoya xwe dijî vê qanûnê derbirî. Lê deselat çav û guhên xwe girtin û zagon derxistin. Têkoşîna hevalên me xelas nabî û em hergav li gel wan dayne. Ji bo ku destelatî vê pêşniyara baroya pirjimarî paşva vekişîne, serokên baroya heta Enqerê herçiqas çalakî çekin jî lê dîsa jî ev pêşniyar derbas bû û bû qanûn. Ji vî şundatır li Tirkiye di rêxistinbûna parêzvana da dê rewşeka çawa derkeve holê ew jî zêde zelan nîne. Eyyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.